Şerê bajarê Kobanê derbasî meha xwe ya pêncê dike. Pênc meh ji şer, pevçûn, koçberî û rezîlî li ser bajar û xelkê Kobanê de derbas dibe. Lê îro fermandeyekê Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li bajarê Kobanê mizgîniya rizgarkirina Girê Miştenûrê Estratîjî ragihande. Belko ev destpêka rizgarkirina tevahiya bajar û gundewarê Kobanê be. Fermandeyê Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li bajarê Kobanê, Emîd Deham Gergerî ji ARKê re ragihand ku îro Girê Miştenûrê Estratîjî ji destê çekdarên DAIŞ hat derxistin û niha ew gir di bin kontrola hêzên Kurdî de ye, piştî şerek giran di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ de. Emîd Deham Gergerî dibêje ku di şerê rizgarkirina Girê Miştenûrê de hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi roketên Katyûşa û topxaneyên corê 23 û 106 û 57 mîlîmetre pêgeh û alavên DAIŞ yên leşkerî topbaran dikirin. Her wiha balafirên Hevpeymaniya Navdewletî jî bandoreka wê ya giring di operasyona rizgarkirina Girê Miştenûrê de hebû. Gergerî da zanîn ku niha rewş li bajarê Kobanê aram e, lê çekdarên DAIŞ ji gundê Ebrûş û Menazê ve taxên bajêr bi hawina topbaran dike. Gergerî her wiha got ku piştî operasyona rizgarkirina Girê Miştenûrê, metirsî heye ku çekdarên rêxistina DAIŞ êrîşî hêzên Kurdî bikin wekû hewlekî ji bo vegerandina kontrolkirina Girê Miştenûrê û ji ber vê yekê Hêzên Pêşmerge di amadebaşiyê de ne, ji bo parastina wan deverên ku niha di bin kontrola hêzên Kurdî de ne. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku di operasyona rizgarkirina Gêrê Mêştenûrê de herî kêm 11 ji çekdarên DAIŞ hatin kuştin û di heman demê de hêzên Kurdî dest danîn li ser rêjeyeke mezin ji çek û teqemeniyên heman çekdaran. Hêjayê gotinê ye ku giringiya stratejî a Girê Miştenûrê di wê yekê de ye ku ew dikeve ser rêyên serekî yên ku derbasî bajarê Kobanê dibin ji aliyê başûr û rojhilat ve û bi vê yekê jî rêya derbaskirina çekan ji aliyê DAIŞ ve bo Kobanê hat birîn. Helebçe Sadûn, ark.